Gelê me heca, dayîkên rûmet, ciwanên qehreman. Destpêkê de ez cejna hewa hemû pîroz dikim û ji bo vê pêşwaziya germ spasiyê xwe pêşkêş dikim. Mala we ava. Em ê hatin zozanên xwe, ciyayên xwe, warên xwe, wekî hûn dizanin ve salane mixabin polîtîkaya AKP û MHP ser dijminatiya vî gelê pîroz bû. Dixwest vî gelê pîroz û partiya wa îrada waş hev qut bikin. Çi polîtîkayên qirêj hebe xistin meriyetê de? Çi kiryarên qirêj hebe xistin meriyetê de? Lê îro dîsal vê qadê me dît ku gelê me dilgermî û bawerî û ser lingê xwe ye û piş îrada xwe ye. Wekî hûn dizanin, erê bi rast e wekî ve salana wê dijminatiyê li gelê me dikit, wê êrişî gelê me dikit, wê êrişî nirxê gelê me dikit, wê îrada gelê me bin pê dikit. Lê wê vî wextê dawiyê, wekî hûn dizanin duhî, bavê hevserûka me Pervîn Buldan jiyana xwe ji dest da. Çapemeniya wa, çapemeniya wa ya qirêj. Ewa bi ehlaqsiz, yani bi derheqê mirina bavê hevserûkê me Pervîn Buldan de jî dahî bi ezman dirêjî kir. Yani ji bo miriya jî dahî bi hirmeta wa nema. Erê em dizanin hiş kurdên ser jiyanê nakit. Yek ku kurdê li rûmeta xwe, nirxê xwe, çanda xwe, zimanê xwe xwedî derdikevin. Lê mixabin çi wextê zemanî de ev ehlaqsiziya pûlê pêşberî miriyên me jî ezman dirêjiya bikit, mixabin me çica nedîtibû heta ku em bijî bi desthilatdariya AKP û MHP de me ew jî dît. Feqîrî kûrtir dibe, xurttir dibe. Sedema vê wey me gotî polîtîkayên şerin. Ve dehan salane ev gelê he tiştekê dixwazid. Jiyanek rûmet dixwazid. Tiştekê dibêjid, aştiyê jî rûmetane dixwazid. Eger ku yêko destdirêjiyê li rûmeta vî gelî bikit, heta nû çawa ku ew partiyên desthilatdar vî gelî pê tekuşîna xwe, pê berxwedana xwe tek biriye, îro dawiya AKP û MHP jî hatiye. Wê ji destê vî gelê berxwedêr bi, vî gelê tekuşêr bi. Mixabin heta îro em vî temet serê derziyê karek ji vî gelî re nekiriye. Ama xwe re, şexsê xwe re, ji derdûrê xwe re, rêveber û partiya xwe re, AKP û derdûrê xwe re mixabin ev qaynaqên wê, ev çi derfetê wê hev ji xwe re karê nandine. E îro em pê hesiyane ku wê bexbira çanda vî gelî, bexbira em bêjî nasnama vî gelî ve dehan salane, belkî sedan salane ev gelê me çandikiya xwe cih kiriye, pê êriş û pê qedexa nehêlin ve çend sala gelê me bexbira xwe pîroz bikir, roja bexbira xwe çanda xwe bîne bijî, lê îro wê dixwazine çend rojek dî ew xwe bexbirik ser dîsa destê sîstemê, ser destê AKP pêk bînine. Ji xwe re pê propaganda xwe bikir, ji xwe re pê siyaseta xwe bikir. Lê em dizanî çawa ku heta îro gelê me rûmeta xwe xwedî derketiye, çanda xwe xwedî derketiye, em bêjî bi nasnama xwe xwedî derketiye, yêku li pêşberî çanda vî gelî êrişê dike, yêku pêşberî çanda vî gelî bêrûmetiyê dike, gelê me jî wê wekî her carî bersivekê baş bidiwe. Da ku pê propaganda xwe bi siyaseta xwe bikit, kar dikim gelê me bi xwe bînin wekî heça ku ji gel re dikin. Eger ku wê xizmetê ji gel re bikin bilo kerem kin ew gotinên gotî, ew sûzên dayê gotî em ê bi şaredariyê de kî di bilo sûza bînin cih. Bilo ava wekî me gotî elkê çêkine. Lê em dizanine wê bi zext û zûrdariyê jî li gelê me bikine. Yêku wê bêjin tevil nebit em jî astangiyê şwara derêxine. Em wê jî dizanine. Lê gelê me wekî me gotî seknik pîroz, seknik serbilindayî wê bersiva bide. Qet şipa me şwê nînin. Qet şipa me şwê nînin hevalna. Îro em hatin vê de rastî ew dilgermî
او پیشوازی ها راستی سامیمی دلپاکی مبچاوه وردید بوی وی ام دی ساد بجی مال و مزل هوا آوا ام پی و سر بلندن سرکفتن اوالنا سرکفتن سرکفتن اوالنا خودش ور راضی بد هر عبی مالا و آوا اوالنا دیسا مالا و آوا هر عبی سلیم امانت خود سریم خود جان خود شما خیر باشه